Teo Teo. Silav rêz hurmet ji bona we gelê gudarwanê ezîz. Em îro ser dengê Qereyaziyê ne. Ronayê Qereyaziyê ser dengê Qereyaziyê TV ne. Helbestê hêja Kekê Metîn Kurt, Kekê Cesîm dengbêjê hêja Kekê Cesîm Şakî, Dereka Qereyaziyê ew jî Kekê Starê Qereyaziyê pêşbirkê de bûye yek Kekê Cesîm Kekê dengbêj Ferhat Özen e. Ez rêzdar im bona wina îro xizmetekî herî baş ser em dengê Qereyaziyê çê dikin ji bona gelê xwe çê dikin. Bona navê Qereyaziyê em ser gel dixin bi dengbêja stranbêja Hozana ba. Helbet em cara serî helbestvanê hêja me mesire kekê Metîn navdarê Qereyaziyê tu ser serê min ser çavê min rastî kerem ke ez daxwazî gotineka te bona me bona gelê Qereyaziyê bona gelê me hêja re heye. Wara bi xêr Xwedê xêr û selametî jiyana we kêm neke înşallah. Spas ji bo wê bernama te ku te qedr û qîmetê min vir dazî min kir. Selametiya xêrê dixwazim ji temaşevanê hêjar re. Xwedê jiyana we de aramiyê kêm neke înşallah. Gelek spas dikim. Hurmet dikim bona te. Em hêvîdar im bona te tu îro hatî te me serbilind kiriye ser dengê Qereyaziyê TV'yê da. Cara yekemîn tu hatî ser TV'yê. Ez gelek gelek rêzdar im. Spas dikim bona te. Spas xweş. Dengbêjê hêja Kekê Cesîm Şakî tu jî ser serê min ser çavê matê. Xizmetê te herî baş ser dengbêjê da gelek Qereyaziyê da tu Zuba da tu minî. Kerem ke gotina te heye bo. Xwedê Rebê Alemê herçî kesê ku ji bo fayda gel ji bo ku fayda wî bigihîje însana Xwedê riya wan teva vekirî ke Xwedê ji teva razî be ewa tiştê ku em pey ketin Xwedê wî tiştî tixe nesîbê genca înşallah cîvanê me jî rabin vî yekê dewam bikin ey li ser vê yekê biskinin. Ez ji Metîn abê ra ji te ra herçî kesê ku li ser vê weşanê me gudar dike selam û hurmetê min ji teva ra heye û te bi xêr hatine. Hürmet dikim rêzdarim bona te jî. Em bona ronaya dünyayê jî ji te re dixwazin em spas dikin. Kekê min hêja stareke rêyaziyê wî navpêşkiriya nav pêşbêrkê da tu nava ser 30 hebê de nav 20 hebê de tu ji ronaya qereyaziyê da ku yek wekî tu dilekî me gewş coş bûyî em bona te pir kêfxweş bûn. Kerem ke tu jî bona dengê qereyaziyê bona gelê xwe bona dengbêjiya te gotina xistineka te ye kerem ke. Belê êvar baş we gişka re hetî kesê me temaşe dike. Silav û rêzê xwe ji gişka re dişînim. Dengê min tê ne wisa? Dengê te Keke tê. Cesîm dengê xwe bigire Keke Cesîm dengê xwe bigire. Berê Silav û kerem ke. rêz boyê we û boyê gel û boyê hemû insanê me. Dengê te tê me Ez jî kerem ke. rêzdar im ji giştika re. Erê belê fenan gotina ku te got pêşberk hebû bi ewk yarişma hebû. Mamoste Semiya Radar, İbrahim Rojhilat, Lay Apê Zahir, Şakir, Mamoste Mamoste Zülkîf, Mamoste Baran Penaver bi öncülüga vana va ked û emega wan va ji me re eva firsenda tanimîş kirin em tê da Xwedê hez kir em bûn birincî riya gişka vekirî be ya me jî vekirî be gere ji me re klîp çê bikin înşallah eva jî bo xereya me gerçekten jî dibe yanî tişkî baş Ji bo çand û hunera Kurdî ez bawerim kî ez nigek nan du niga pêş da înşallah ez ê herim silav û rêz ji we giştika re malê we ava be. Berê spas dikim bona te dengê te kêmasî me heye qedeqe dibe înterneta min qedeqe dibe wisa bawer dikim. Dengê we ser Facebookê baş tê guhdarkirinê gel dibîze Kekê Ferhat te re tabii helbestanê hêja ez ê cara serî min te da deng baş te re ser Facebookê. Ser YouTubeê de gelê gudarvanê ezîz temaşevanê hêja dikarin me wira gudar kin. Me pêş xinbûna. Kekê helbestvanê hêja te îlhama xwe ku derê hilda? Wekî te cara serî helbesteka hêja te xandiye ku xwe pêş xist Em hez dikin kî ku dengê Qereyaziyê de ser dengê Qereyaziyê navê Qereyaziyê de bira gel jî bizanbe te nas bike. Te nas dike lê em jî te nas dikin. Em hez dikin tu daha pir werî naskirinê. Bona wî jî her çar aliyê Kurdistanê de gel me dar dike. Ja tu rêberê xwe kê dibînî bona helbesta kerem ke. Ez Metîn ji Qereyazî me, navçeka Serhedê Erzûmê ye, ji gundê Çepê me. Bira sala 2024 da pêşiya wê heta wê demê min Kurdî nikaribû binivîsiya û bixwenda. Sebûriya min a zimanê biyanî ya Tirkîtî min 35 sala xwend demekî min dî êdî ez nikarim pirtûka bixwînim. Mamostekî me hebû ez lê geriya min got tu qet çi dikarî pêşniyariyê min bikî got Kurdî bixwîne min got ez Kurdî nikarim bixwînim Kurdî zimanekî pir teng zehmet e got ez ê te re pirtûka bişînim min re pirtûka mamoste Gulîstan ser jiyana Melayê Cizîrî nivîsiye Şebçirax Min re pirtûka Şebçiraxê ku şand min dest pê kir xwend ku me wa pirtûka xwend Di jiyana min de xewnekî hebû. Min dixwast ez xwe re xewnekî bînim. Xewnê ku ji evînê welatekî ku ji evînê û helbestê hatiye çêkirinê. Ca min carek telefon kir min got ez dixwazim binivîsim peyvê min kêm in. Got na tu dest pê bike ew ê peyv bi xwe werênê. Niha helbest û dengbêjî dişibe hev di dengbêj ku dest pê dike Belê. Ku helbest dengbêj ku dest pê dike aya te ji peyva tune be ku tu watê ziman nizanbî tu nikarî helbesta binivîsî. Xwedê xiste nesîb carekî. Ha ez nikarim ez xwe re bêm helbestvan im çunku di Cîkî mîna welat da Melayê Cizîrî, Ehmedê Xanê, Feqiyê Teyra îro yê îro jî em ê bêjin vê sedsala me ya nû Seydayê Cigerxûn, Seydayê Tîrêj, yekî mîna Pîremêrd ku wana hebe ez xwe re bêjim ez helbestvan im ez fedî dikim. Ez nikarim xwe re bêjim ez helbestvan lê ez evîndarê zimanê xwe me. Ez dixwazim bi zimanê xwe bixwînim, zimanê xwe binivîsim, bi zimanê xwe xewna bibînim. Dengê min mîna dengê birayê Ferhat xweş nebû ku ez dengbêjiyê bêjim, ez dengbêjiyê pir hez dikim. Êdî min got ez ê ji xwe re gorî xwe tiştek bînim ziman, helbest. Min dest pê kir, min nizanbû gelê aqasa hez bike. Yanî min jî min digot qey ez ê bi xwe bi xwe binivîsim, bi xwe bixwînim. Di ew ê de de divê ya merivê ku di hemamê de bi xwe bi xwe kelama dibêje divê dengê min pir xweş e. Han deng bewnîne gel eciband ez pir pê kêfxweş bûm ku gel eciband li min jî vegerandin wan pir xweş bû ku têne ciyê kar min re divê em te gudar dikin û pirî wî ciwan. Ez pir fexr û şanaz dibim. Yanî baskê min hebe ez ê bifirim biharkim pê. Yani destpêkirina me ez bêjim bi Şebçiraxa Melayê Cizîrî pirtûka Mamoste Gulîstan ji Mûşê ye. Me bi dest wê dest pê kir. Wa bû çar sala ez dikarim bêjim 24 da îro wa bû sê du sal. Xwedê xiste nesîb nêzî 250 hev helbest min nivîsiye ku Xwedê bê erê îsal pêş de dilê min heye ez pirtûkekî derxim. Xêr be. Yani pêşerojê de eweka min a wisa heye. Xwestikeka min a wisa heye. İnşallah em pîroz dikin serketin bona te dixwazin. Wekî tu xizmetekî baş dikî em bona xizmetê çi dibêjin tu baş dikî kurdwariyê de baş dikî Kurdê ku ciwanê xortê ku teze werên mezin bin wekî rêber hûn in Rêber Kekê Ferat e, Rêber Kekê Cesîm e wekî we bazil didin dertênê jorê. Em hevîdar in bona we mixabin lê ez gelek gelek spas dikim ji bona vî dengê Qereyazê nav Qereyazê de çêbiye alakariya me dikin. Peyama tiştîn jî ji bona wana hurmetkar im. Em wina be hene, gelê xwe be hene, em jî wina jî me be hene. Bi me ba hebine çito yanî stranbêja hozana be. Me ba tine ez alakar im, xizmetkarê we me. Her dem jî cem we me, her dem jî alakarê we ne. Spas dikim bona te. Em nasiye derbasê paşê helbesta bin dibe. Ya da helbesta xwe serî bixwîne. Bixwîne qurban helbesta xwe serî bixwîne tişkî nake. Na na ez viyay saca kêmasiya xwe bêj viyay bêjim bira biray bira ku kekî biray Ferhat bêje erê em dixwazin kî ku bûye yekemîn em ê dengê ewil bidin wî bira ew me re yekî bêje ku tu bêjî ji erê em ji du tişta re deyndar in ji du tişta re deyndar in em Kurd em yek ji mizgeftê re deyndar in zimanê me yek bi mizgeftê û medresê heta îro yek jî dengbêjiyê û helbesta ve heta îro hatiye. Dengbêjî û helbesta ve heta îro hatiye. Em ji hestê me em deyndariya me gere heta hetayê heta ji destê me hatiye çi ji destê me hatiye em ê boy dengbêjî û helbesta bikin. Wana bidin naskirinê. Sedemê ku zimanê me heta îro ro wenda nebiye bi her du tişta hatiye. Yek mizgeft medrese yek jî dengbêjî û helbest. Belê wisa ne ez jî dikarim ha bêjim. Dengbêjî jiyana Kurda ye. Dengbêjî axa Kurda ye. Dengbêjî dîroka çand û hunera Kurda ye. Dengbêjî bi welatparêzbûna Kurda ye. Dengbêjî mizgeftina Kurda ye. Wî dengbêjî em çi bêjin yanê dengbêjî her alî da bi Kurda dîroka Kurda ye. Em wî alî da rêzdar in bona dengbêjiya, bona helbestvana, bona Ehmedê Xanê, Cîgerxûn, bona Apê Reso, Dengbêj Reso, Dengbêj Şakiro, Dengbêj Mihemedê Canşa, Dengbêj Îbrahîmê Osê, Dengbêj Zaharo, Dengbêj Hemedê Beyro, Abdalê Zeynî, Dengbêj Pêrê, yanê hene Ebdulkerîm, hene de hene, hezar carî Xwedê rehma xwe wina ke, wekî kêmasiya wina bona kurdwariyê bi zimanê kurdî kêm neke înşallah. Berê kekê ser kekê min hêja dengbêj şakî kerem ke em te ji gudar kin bi nasbûna te ba cara serî paşê jî bi dengbêjî te kî hilda bi ser ketê wekî te go kerem ke. Kekê Erkan navê min Dersîm paşnava min Şakî el Keverî hatime dinyayê xelkê Qereyazê Erzirmê me. Dengbêjiya min Ez nebû nesîb, ez nebû şagirtiyê kesî. Çimkî emrê min xwe negihand wan dengbêjê mezin. Yekê fena rehmet lê be Şakiro, dengbêj Reso, Mihemedê Canşa, ewan dengbêjên ha ku çûne ser heqiya xwe. Min qet kes nedî. Ez qet cihê kesî rû neniştim. Min pir hez dikir min bidîta min ji wan tiştek ez hîn bama, min fehm û firasetekî dengbêjiyê ji wan bigirta ez wî çaxê pir şanslî bûm. Yana niz min li ser banda bi teyîba me gudar dikir, me ji wan kilam digirt bi wî awayê kilam digot. Ez ji vî dengbêjî jî pir hez dikim çimkî tiştekî bêmefîet e. Mefîetek jê nayê beklekirinê. Tu bê ez bêjim jê qezenc dikim bira jê cêva min tijî be tizdanê min tijî be ji bo wî yekê nabe. Sadece ji bo yê ku tu wî hunerê xwe, wî fehm û firasetê xwe, wan kilamê xwe ku hînê çend hevakî, çend hev wan kilam û wî firasetê ji te hîn be ku li piştî te ku wiya dewam bike en tişta ku li merva re faydeliye jî ew e, en tişta bimîne jî ew e. Yanê ez ji birayê xwe re bêjim dengbêjî avê bê qelem e, bê kitab e, bê defter e gib hafizayê dibe. Wan camêrê ku eva mîrasa anîn gihandina me jî bê nivîs, bê defter, bê qelem anîn gihandina me. Înşallah em ê jî li pey wan dewam bikin, em deyndarê wan in. Rehma Xwedê wanê ku çûne ser heqiya xwe rehma Xwedê li wan be, ciyê wan cinet be înşallah. Ew ê ku li peyê wan riya wan dişopîne li peyê wan diçe jî înşallah çi ji destê wan were eywiya pêk bînin, çi bikaribin eywiya bikin. Dengbêjî jê re hezkirin lazim e. Wekî dinê mêrkê dengbêj divê bira ji me hez kin, wekî dinê bira tiştek nede min. Yanê zatê ji boyê mêfietê nabe. Tu ku te qedr û qîmet dayê, ku te gudar kir, ewî zanbû ku te gudar dike, ew diha pêşda diçe, diha wan îşa pêşda dixe. Xwedê kêmasiya. Ê fena te mamoste Metîn birê min ê Ferat Xwedê kêmasiya we nede înşallah. Wanê ku vî îşî dikin Rebê alemê firsendê rin bide gişka pêşiya gişka vekirî be riya gişka vekirî be Xwedê astengî û tengasiyê nede te û wan me teva înşallah Rebê alemê ey diha pêş daxe diha em ê pêş de herin. Selav û rêz. Silav rêz hurmet ji bona te jî rêzdar im bona te jî hevîdar im tu ronaya qereya jî wisa em ber dilê xwe dibînin gel hezkirina gel te re pir e ya me daha pir e tu vî sixintiyê xwe da vê ewkê xwe da tu alakariya me dikî cemê Jorketina bona gelê xwe xebitî, bona qereya zêd xebitî, em spas dikin bona te. Ser serê min, ser çavê min hatî. Elhamdülillah, tu sax bî. Belê roneya qereya zî yek tişta ew jî kekê min ê hêja Ferat Özen e. Wekî Ferat Özen pêşpêka nav 330 dengbêja da bû yek wekî qereya zê de bû star gelê me da dilê me da bû starek. Mina İbrahim Rojhelat cem kekê wê. Roja pişê me de jê re klîbeka nû çêbe kekê Ferhat ra. Tabii dengbêj zaro ji wan şirovet kirin. Hürmet dikim dest wan rast dikim. Kekê Ferhat em hez ke gel hez ke te nas bike. Wekî em jî te nas dikin lê ja gel da hez ke pir te nas ke. Wî dengê te yê awaz stîz Dengê te yê cuda hez dikin bibîze. Kerem xwe pêşiyê bide naskirinê cara serî cara cuda jî rêbere kiyan dengbêjî ku te rêya wî de herî ku te wî domandiye wî şopandiye ku te wî basir daye xwe ra ku te pêş ketî kerem ke. Belê ez jî Ferhat Özen di zaten bajarê Erzurumê navçeya Qereyazî ji gundê Çiqirxanê me. Va serê 20 sala ye ez Manisê jiyana xwe berdewam dikim. Fenanî ku te anî ziman ez jî pêşberk hebû mamosteyê me yê mezin me daha pêş de jî got Semiya Radar, mamoste Zulkîf, dengbêj Zulkîf, mamoste Şakir Layê mamosteyê mezin Apê Zahîr Vana jûrî ûyesî bûn mamoste Baran Penaber vana jûrî ûyesî bûn Îbrahîm Rojhilat car cara jî Apê Zahir jî Xwedê selametiyê bidê mamosteyê mezin ew jî dihate me boy şîrove bike. Xwedê hez kir kî me re va şansê me bû em bûne yekemîn yanî birincî. Dengbêjî jî zaten zimanê dayîka me bi dengbêjî va derê derbasê nesilê dinê dibe bi helbestî va derbasê yanî ancak ew anlatmış dike. Dîroka me, çand û hunera me bi dengbêjî û bi helbestî ve derbasê nesîlê pey me re bin yanî dengbêjî nebe qe nabe. Bi dengbêjî fenanî ku gotina Metîna bê got bi mizgeft û bi dengbêjî bi helbest ve zimanê me û dayika me daha baş şîrove dibe, daha baş tê vekirinê ji nesîlê pey me re. Dîroka me yê wisa dewam bike, serkeftin ji bo wê. Belê spas dikim, hurmet dikim bona te wekî pêşbirkê de bû yek min jî dem dem alakariya te dikir ez bera te re kêfxweş bûm loma min te derxiste ser dengê qereya zê jî ser TikTokê tu pir tê naskirinê tê heskirinê xortekî cîvanî wekî te dengbêj rêberê kî xwe re dibînî apê Şakiro dibînî apê dengbêj Şakiro dibînî dengbêj Hüseyno Dengbêj Caydo, dengbêj Hemedê Beyro, Hemedê Canşa. Me li ser bandala ku me dînemîş kir, me pir apê Zahir mamoste, mamoste apê Hüseyin, mamoste Cahîd, apê Cahîd. Me vana her her siya pir daha kilamê wan divêjime. Ebelê spas dikim. Dengbêj giştikê me ne tabî dengbêj hurmetkar in. Em ferqa gişkar naxine yekî. Hezkirina me belkî yekî zêde re be. Lê giştik dengbêjê kurdar in. Bi dîroka kurdan in, çand û hunera kurdan re xebitîne. Me pêş xistine îro jî em saya wan da yani mafê wan da em îro dengbêjî çê dikin, îro em gelê xwe xizmet dikin, bi wana kurdwariyê xeber didin, bi tiştê dîroka me re hatine indakirinê îro gel pê dihise, bi pirtûka bi penîsê vana bi dengbêjiyê ve hatiye, em spas dikin. Kekê min ê hêja tu em cara sermî hez dikin kî tabî ez. Bi borîna xwe kekê Metin Kurt kekê Cesîm Balxazim tu pêşbirkê de wekî Qereyaziyê de bû yek tu xortê Qereyaziyê em hez dikin pêşiyê navê te bi pêşbirka kilama gotina te ba gel bira bibîze bona wî dixwazim cara serî cara ta jî kekê Cesîm Kekê Cesîm ew te reş tê xanê dîmena te yanî fotoğrafê te reş tê xanê ew ê ew ka jî ew ê ew ka te dixebite herhalde hoparlora te dixebite. Na wele Apollo an Apollo cem tune kekê Erkan. Baş e. Lê fotoğrafê te yani dîmena te ew ke fotoğrafê te nayê xanê tu nayê xanê. Belê belê. Belkî ew ke Kêmasî Wele ewa Kamera Wele abi de ez qet hawe go nadim tiştê wer abi. Belê tamam em spas dikin. Min got bira tu hişyar bî loma. Da da qet qet tiştek na. Kerem ke ez dengê te digirim dengê te du dil dibe du ew dibe loma ez digirimê. Xeberdan hate ser te xeber de kekim hêja Kerem ke. Kekê Ferhat. Kilama min pêşberkê da got wî bêjim yan kilamek dinê bêjim. Çan te gote. Ya tu Kilama bû te gotar. yekemîn ya duyemîn. Ya ku pê bûm ya yekemîn wî bêjimê. Dibe dilê te kişanî bixwazin. Ê dilê min Ew kiyan ku xwaze ez ê pêşbirkê da bû yek kilama ku cînar cînar Musa bawer kir te gotiye. Te kilam kişi Belê. pir gotiye belkî qasê 30 kilamî te gotiye lê pêşbirkê da tu bû yek yanî weşana zindî da birinciyê da pêşbirk yanî birinciyê da tu bû yek yarışê da ya pêşbirk yanî yarış wî alî da tu bû yek loma ez wisa bawer dikim wî dixwazim gel jî Belê. bibîze loma dibêjim kerem ke. Ser çavê min. Ahi vay Were cinar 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 vay cinar cinar Were cinar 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 vay cinar cinar Ah cinar cinar vay xirabo gundoy Lele cinar hayrar rabe xwenin teme Hayra wele mere dege kuat ya harame serhevde ye Lele xizamal xirab Ege malê min ê dinyayê heviya min ê ticarê min ê te ji xwe re nekir sey sê li ber tenê ez bê xwe yê dê Ax cînar cînar oy xirabo gundo Lele cînar heyra rabe malê me derkirin danîne li zozana bî berpalê Heyra wele qîzê hevalê min ê mêr kirin hemiya girtine xortê 14 15 salî dî Rebî ez qurbana qedera te bim. Çima para min ketiye kalekî 70 80 salî dî Gelo bira ji sibê heta nêvarê tu karekî nake. Heyra wele li nava gund bi zara radigere bi sûtalî dî Rebî wer topekî nava sewara lê de wî dikuje. Heyra bese min xilas ke ji vî halî dî Ax dinar dinar oy xirabo gundo Lele dinar heyna rabe malê me bar kirin danîne li zozana vî berpalê Heyra wele dibe êvar xortê 14 salî Ez qîzê hevalê min re wî dayê rebenê têne malê Rebî ez qurbana qedera te bim Eva kalê korê peritiyê te bigurî orte orte Heyra wele ji êvarê hetanî sibê çawa dibe misafirê beyna zirav Çavê reş û cote zerme mike min xezalê Gelo gundî malê derî cînar xisura min nenêrin Heyra wele kotiyê merê me pirî kama şawela tê zêr dikişîne Bi şev di kuxe pêra li min wa dinalê Rebî wer topekî nava çava de lê devî bikuje Heyran bese min xinas ke ev çi hale dê Ax dinar dinar oy xirabo gundoy. Lê dîna rabe sêrkê li ezmana serî de ye. Lê dîna rabe sêrkê li ezmana serî de ye. Hayra wele derê mala bavê min sêwiyê dayê şîn bûye dara bûye. Min ê dî ku hatiye mêrê min kursî girtiye di bin da wax li min ê rûniştiye. Min dîşe xwe deranî du cara rûyê xwe lê şekiriye. Min ê şîrqûyek daye min got ku roçil canê te qediya. Xwedê te min ku ye dovî çaxî ne me ser û cilê te şuştiye dê. Ah dinar dinar oy xirabo gundo. Were dinar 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 oy dinar dinar. Were dinar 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 oy dinar dinar. Ah dinar dinar oy xirabo gundo. Gelê bira diyarê be ji bo we û gel hemiya. Spas. Canê can, dengê dilê te sabe, em spas dikin, hurmet dikin kêkê min hêja, wekî em kêfxweş bûna te. Mala te ava. Kekî Cesîm ew kaxa te teze dayê dengê xwe negrê dengê te ew ez digrime dengê te. Belê dengê te ez digrime. Ja kekê min hêja em cara serî em spas dikin wekî dengê te xweşek dengê te Baş e, baş dibêjî wele. Tu çend salî qurban? Yekê min hêja. Tu min re dikê kê Erkan. Yayın donmuş dibe ne olsa. Belê. Belê tu nabîzî herhalde. Belê êja em derbasê gudarvanê ezîz bin. Gudarvanê ezîz dengbêjê hêja nav me dane bi xêr hatine. Ez serî da bidime serî paşê em derbasê ewkê bin. Kekê Cesîm bin. Gotiye selam iyi yayınlar kekê min ê Emîn Çiçek bi xêr hatî. Silav rêz gotiye kekê Hikmet Dondan silav rêz ji bo nave jî. Kekê Orhan Çiçek selam selam iyi yayınlar hepinize. Spas kirin kekê min hêja. Mehmet Bala, Balahan silav rêz silav rêz ji bona te jî. Erkan selam aleyküm hayırlı akşamlar. Dengbêjî hadê çalışalım bir tane günde günde sen daha iyi olur. Wekî dengbêj pir in. Em dest pê kiriye ez êdî êdî ez ê pir bînim. Dengbêj hezara dengbêj hene. Spas dikin. Kekê İlhan Tuncel gotiye weşan xweş. Spas ji bona te jî. Mehmet Saik Güllü dengbêjê je gotiye can can bira silav rêz gelê bala. Silav rêz bona we jî hemûya. Abdullah Yeni Gün Can abi Can Sedat Tekbaş Sedat Tekbaş na Ferhat Yıldırım'e Ferhat Özen'e e, Mava Armank Lavrez ji bona te jî li Mava Saet xweş dengê te sabe bijî dengbêjî bijî ji bona we jî serketina bona we gelê Kurd jî spas dikin. Ebelê kekê min hêja herçî peyamê me neytine ji min borînin hineka nabînim spas dikin. Dengbêjê qedrê mezin name da jene peyama nanivîsin loma ez naxwînim navê wana. Spas dikim kekê min hêja. Em ê ha bikin dengbêjekî bidine gotinê pey wî jî helbestekî bidine gotinê. Ki helbest me de xanê hatine, cigerxwîn de hatine gotinê. Kerem ki helbestekî hêja me re bêje wekî gel jî te nas dike, hez dike, ronaya qereya zî tu serketî wekî em jî serkevin ji bona we. Kerem ki ronaya ku bona ku te dengbêjî helbesta ku helbesta serî ku îlhama mezin hatiye te te xwe rêber girtiye aliyê helbestiyê da wî me re bêje. Cara ku cara serî te helbesta ku çê kiriye ew hatiye bi bêjiyê te wî me re bêje. Kerem ke. Dengê birayê Cesîm ew bû herhalde yanxî dike. Min girt. Ez birayê Ferhat pîroz dikim. Dengekî pir xweş ê zelal e. Ez hêvî me dahê pêş bikeve. Pêşeroja wî ronî ye ku ser bixebite, ku ser biskine, yek jî dengê xwe biparêze. Dengbêj hewce ye dengê xwe biparêze. Pîroz dikim. Helbesta min a ewil kekê birayê Erkan ku min nivîsiye. Em bêjin ew hebekî mîna ceribandinekî ye, dibe xerîbwerê ema ewa daxwaza dilê min e ka min ez çi hêvî bûm, min dixwast jiyana xwe de çi ava bikim. Min ew nivîsî wekî ceribandineke ya serê ewil ro ewil ku min nivîsî ew helbesta boy min pir girîng e. Ya ku hestê min zêde kir, hêzê min xurt kir ew bû. Kêmasiyê min jî hebin ez temelşevana lêborîna xwe dixwazim. Ez ne ew im pisporê helbesta me, ez merivekî ecemî me, bi rêya xwe tenê derketime û dixwazim kî daxwaza dilê xwe bînem ziman. Ku daxwaza dilê min çiye dilê a yekî ew dibe helbesta wî îdî ya min nîne. Wekî dengbêjî ye. Kêmasiyê min hebe ez lêborîna xwe ji we dixwazim. Ez ê aha muzîkêka kêm vekim, tu zanî helbest hevekî bi muzîkê dibe, bi ewê va dibe, bi tenê dengekî tazî helbest ew neyê. Ku dengê muzîkê pir zêde gihat, tu dikarî min re bê kêm ke. Na na kerem ke. Kekê Cesim ket bawer dikim. Min xwest ez xewnekî bibînim. Bila xewna min bibe jiyana min. Ez ê xwe re bajarekî ava kim. Bajarekî ji evînê. Tava wî bila helbestê Melayê Cizîrî be. Heyva wî bila helbestê Ehmedê Xanê be. Baê wî bila dengê Reso be. Çem û kaniyê wî bila helbestê Feqiyê Teyran be. Erd û zinarê wî bila helbestê Melayê Batî be. Kolanê wî awazê Kawis Axa be bila. Rengê wî bila dengê Mihemed Arif Cizîrî be. Gul û beybûnê wî bila kenê rûyê Hozan Reşo awazê wî be. Baxvanê wî bila Seydayê Tîrêj be. Ava wî bira Dîcle û Firat be. Bajarê ku min xwe re ava kiriye bila teyrê ba ser bifire. Baskekî wî bila yek huner be, yek hunermendî û dengbêjî be. Baskekî bila wêje û pirtûk be. Bila bigere ser vê erdnîgariyê, bila baweşîn ke hêdî hêdî. Bila vê cîvaka xewê de hîşyar ke. Min xwest ez xwe re bajarekî ava kim. Bila tê de aramî, hizûr, biratî û evîn hebe. Min xwest ez xwe re bajarekî ava kim. Belê spas dikir. Helbestvanê Qereyaziyê Kurdwarê baş gelek gelek spas dikin. Hürmet dikim bo Mala te ava be mamoste. Pir pir helbestekî başê xweşê yanê bi bingel bû. Me ra kekê Cesîm jî hebû, kekê Cesîm geriyan, kekê Cesîm kek. Kerim Kek Ferhat Kerim ke? Ê sıra min e. Kek Ferhat tiştek bû min. Erê erê tu yekî kekê Ferhat wele dengê te dengekî zelalê xweş e em dixwazin vê êvarê me te Lele xezal hayran wezê xezalim xezala çiya xamil fêtime Ez ê xîza xiyas û delaliya xasê û Cemîl kême Xwişka Selman û Gulewa li devê rême hoyê xezal were hoyê xezal hoyê xezal ê hoyê xezal Axe hoê xezal Lele xezal heyran me çi kir la me çi nekir Me yê ji bona doza Kurdistanê şer kir ha şer giran kir Me yê heyfa demkana ji dijminan derkir Ano memo serke ji bona doza Kurdistanê canê xwe feda kir bê hoyê xezal were hoyê xezal hoyê xezal ê hoyê xezal bê hoyê xezal Lele xezal heyran wezê çime tekmane waliyane de Li ser serê du hevgenî lakekê bava şer şer girane de Weyla leqe leqe top û tiving û firokane de Ano memo serkar bu şeyde serhedane Kürdistanê be hoy xezal were hoy xezal hoy xezal e hoy xezal be hoy xezal. Ya deng û dilê te sax be ya. Mişte razî be. Belê mala te ava dengê dilê te sax be kêkê min êja spas dikirim bona wî kilama te xweşik. Yayîn cemin hevekî di cemi de warî da. Cem ser Facebookê bawer dikim na cem de. Na ba me xweş tê, deng xweş tê ew nabe yani. Berê interneta min qedexe dibe bawer dikim wisa wisa bawer dikim. Kekê min ê hêja. Wekî gel da bi qereya zêba te nas dikim. Kekê min ê helbestvanê hêja dibêjin kî kekê Metîn Eynî dengbêjekî hêja Kekê Zekî, Zekî Gezer, Zekî Qapaxlê ça ku ser qereya jî kilameka baş derxistiye, nav derxistiye ser dengbêja ser bi gerekoka qereya jî ba derxistiye wekî te jî helbesteka hêja navê qereya jî Navê gelê Qereyaziyê bi dengbêja ba bi awazbûna navê wan ba te derxistiye, helbesteka baş te derxistiye ser dengbêja Qereyaziyê bi ser helbestiyê, ser dilxaştiyê, geweştiyê. Kerem ke em te jî ser Qereyaziyê da ku te gotiye em wî bi gudar bikin, gelê me yê hêja jî gudar bike. Kerem ke. Ez hevekî viyayê bêjim, ez rokî di pencera ciyê karê xwe de min sûka Qereyaziyê temaşe kir. Qereyazî di navbera Agirî û Erzumê de ê sêwî maye. Belê. Sêwî ma wê arê de Qereyazî dûrîba Hizkirî ye lê Hizkirî. Kese hez nake warê di Qereyazî ra jiyan bike. Dûrî dûrî Qereyazî hez dikin. Eva hevekî me anî kî ez boy Qereyazî bêjim gilî û gazinê Qereyazî me anî ziman. Yê ku dûr ba Qereyazî mêze dikin ez piskirikeka herê mezin bêjim hejmarê nifûsa Qereyazî ji 38 hezara hatiye 20 hezariyan. Qereyazîyan hat tenê ye, kesekî qereyazî tune, xwedê qereyazî tune. Kiştika pişta xwe qereyazî kiriye, min xwest kî ez bînime ziman qereyazî, înşallah kêmasiyê me hebe ez lêborîna xwe dixwazim. Evet baş kiştim. Navê min Qereyazî ye. Demsalê neçar im dudu ye. Biborin ev nahêlin meriv ew bike. Navê min Qereyazî ye. Demsalê min neçar in, dudu ye. Berm û serma min bi nav û nîşan e. Bihara min wek behîşta rengîn e. Ez bajarekî dîrokî me. Bi xwe piçûk im, navê min hêja ye. Warê şêr û lehenga me, bingeha elmê û dengbêjiyê me. Ez Qereyazî me, warekî bêxwedî me. Hesret û kesera nav dilê ê xerîbiyê me. Mixabin ne hevparê jiyana min in. Mêvanê min mêvanê eyd û cejnan e. Navê min Qereyazî ye. Zindî ji min dûr in, mirî hesreta axa min in. Ji ê dûr re hesret û keser im, ê nêzîk re dijwarî û tengasî me. Ava min sar e, zozanê min hêşînahî ye. Singa çiyayê qeremîn ez sekinî me. Wek kal û pîra ez tenê mame. Ez qereyazî me, ez welatê xemgîna me. Li Xaylazê dengê Mihemedê Canşa me, li deştê awazên Şakiro me, li gelî Merzelê Evdalê Zeynê me. Ez Qereyazî me, ez warekî bêxwedî me. Baş, baş. Mala te ava be mamoste. Gerçekten jî te helbestek û tam jî yanê heqê Qereyaziyê dayê. Belê. Rast e jî werine. Anha tiştek ez bi êş bêjim we re dibe Qereyazî me temaşe bikin ku min nû dest bi axaftina û xwendina Kurdî kir ez şaşmayî mam. Tu divê eynî ez li Qereyazîkî cîkî 100% Kurd nînim de ez li bajarekî beyanî kese Kurdî neaxife. Ya Xwedê mala we ava ke 100% Kurdî ye. Ha Kurdiya şaş ne Kurdiya ne axaftin daha çêtir e. Temam Kurdî bipeyivin bila şaş be. Yani ku min re wisa şaşmayî man got tu Kurdî dipeyivî. Rast e Kurdî dipeyivim, ez ê Kurdî bipeyivim, Kurdî bixwînim, Kurdî biaxivim. Çima wisa li we şaş tê? Pir hêsan e, zêde na, mehekî, du meha, du pirtûka bide destê xwe bixwîne, ez mizgîniyê didim Kurd 90% ê fêrî Kurdî bibe. Rast e. Belê wisa ne. Em serketin bona xortê cîwan dixwazin, me dixwazin bona dengbêjê hêjayê ku teze bûne dengbêj rêya dengbêja didomînin, dişopînin. Wona da em serketin dixwazin. Kurdî baş pêş da çûye wekî em jî pê ra pêş da terin gelê helqê xwe gelê miletê xwe em hez dikin. Em jî daha germayî dikeve nav me da. Bi dengbêja stranbêja hozana bi helbestvana her alî da kî mînakî tiştekî davêje ku ser aliyê Kurdî em rêzdar in bejda xwe beron tapînin em hurmetkarê wan ne em xizmetkarê wan in em hezkirinê dixwazin bona wana kerem ke kekê min ê hêja. Eman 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 Ah eman eman Lolo kurona govaz nebe xweşim nota girim Helali mal xirab avazê roje be roja ela xirabtirim Xwedê belkî tayê min nehêlî ji dê û bavê min re Salay salî naçira xenca bar xwestim Ela xiraba birim Xwedê belkî tayê min nehêlî ji dê û bavê min re Ne çawa bi destê min girtin dane vî kotî heramî ne merdê mêrayê Benanî baş bayê teviyê li me dixizînî yemayên Law ez demirim Gel birayê ma welatê xerîbê nedare ne bine wezê La pê bigirim Hayra wele salay salî me ez ditirsim li vî welatî delalî ka dilayê bê min te bê nedîdî lo ez bimirim ax eman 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 ax eman eman la li vî dilî Gel gundî malî derî zî na li qisûra min e nêrin. Delalî kadinê min e yekê benzirave nav qendîne. Gerde benzene la renge esmere. Lele qîza mal xirabe ba hefsane çavê min e li qadî mala bavê te qerimî. Tê carek insaf merhemet bike Allah derkev dede Lele yadi gava tu hadi te sola ba derxe Ne gora vede Singû berê delalî kadine min benanî kitêbê destê alim û seyda ji sedî hesaba binî bi zêr û zebere. Singû berê delalî kadina fenanê qatixê miya mastê bedegax bi şeve qasibê da alimin lo tole sere. Singûbenê delalî ka dila fenanê textê Sultan Abdulhamid hevdewalê ecnebî heyra wele hevsalê wî qediya li seber yemayên axe wî lê herbû şerê Gelo bira yeqîniya we hebe herçî kesê bê dilê xwe bizewice ege mêr be ege jin be Hetanî roja me berinê wî lê çav li derê Ax eman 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 Ax eman eman. Kuro sevdalime Ay ay. Wey mala te ava be. Mala te ava be, dengê dilê te sax be. Biray Ferhat em dikarin bêjin di dengê te de tema dengê Huseyno Cahîdo heye? Em dikarin viyayê bêjin. Belê Tabii em em nakevne yani ew wan hemberê wan ema di rêya wan de em terin. Belê ez jî wer texmîn dikim xwe de. Min ez va du sê kilame me ji birayê Ferhat gudar kir. Birayê Erkan ku te derfet bidî me ez ê tiştek ha piçûk bêjim. Estağfurullah kerem ke. Mixabin xeletiya dengbêjiyê me yê herê mezin ciwan daxwaza min ji wan ew e îro pirtûka dengbêj Şakiro Reso dengbêj Huseyno hatiye çapkirinê kilamê wan çapkirine bawerim wisa ne heyê her sêka jî. Ebelê. Gere hewce be mesela birayê Ferhat pir zelal xwend peyvê xwe nedaqurtand Çi hebe ew gotiye, çi bihîstibe ew gotiye. Ne kêm ne zêde rast e. Ne kêm ne zêde. Daxwaziya min ji cîwana ew e her dengbêjekî wan hersê pirtûka bistîne dayne mala xwe rastiya wî bixwîne yek jî bira çîvroka dengbêjiya ku dibêje bira bizanibe. Ka eva çîvroka çima hat nivîsandin? Eva kilama ku derê hat nivîsandin? Kê nivîsî, boy çi nivîsî? Di ewê de di warê dengbêjiyê de mamoste Metîn derheqê wî de pir ezanim serketiye wisa ne? Mamoste Metîn Varlik. Ewa derheqê wî de weye. Ez daxwaza min ji birayê Ferhat û nî ku dest pê kirine bira çîvroka dengbê kilamê ku dibêjin bira çîvroka wê fêr bin. Qaçaxtê gotiye boy çi gotiye min heta wê rojê min jiyana Evdalê Zeynîkê ku xwend ku min Hekîmo ji mamoste Nemir Aras xwend pey çîrokeka çiqa dijwar e, çiqa bi jan e, çiqa bi êş e de Hekîmo dibêje ew ê dibêje, Şeroy Biro dibêje ê paşê jî Hemê Hecî gotiye herhalde ez bawer im Hemê Hecî gotiye. Deng û dilê te sax be pir kêfxweş bûm bi vî dengê te bi ewa te birayê Ferhat. Mala te Belê. ava be Xwedê. Spas dikin tabi roja pêşê me me û dengbêjê ku rêya wî dişopin em ê gişka bînin ser ra. Dengê kekê min ê Fîze wekî hevekî cuda ye. Lê ja jêrê me gudar dikin dengbêjê ja jene. Kekê Elî bi Demeke baş xwendîse weşan xweş ji helbest û wan û dengbêja wera wera saet xweş em spas dikin Kekê Elî Ba Tarhan. Tabi dengbêjek ser nav me daye hinek nanivîsin loma ez naxwînim. Çê dengbêjê ku bêje navê wana belkî dilê wana naxwaze diye binivîse. Binivîsin ez ê navê wana wira bixwînim. Pir me mize dikin em spas dikin hemû wana ka 300 hev derbas bû jî. Gelê ku kekê min hêja kekê Cesîm kete jêrê lê geriyane loma ket nikare derê jorê kêmasiya wî heye em ê roka dinê jî wî dîsa bînin tişkî nake lê kekê Ferhat Tabi tu qereya ziyê tu tu ra mezin bûne qereya ziyê Çirxana jêrê lê tu xelkê bi xwe xwe xelkê wirî lê jiyana xwe Manîsayê çêdikî Manîsayê min navê wî bira kir Cihê ku te ya sekinî? Merkez bêje, merkez. Nurlu Pınar. Ebe cihê tu ku te ya sekinî tabi nav Kurda da baş gel te hez ke. Yekî mîna Zekî Qapax Lêwna tê tu hatî çû te ew jî dî. Lê kekê min ê hêja helbestvanê hêja jî ew jî samiyeta wî û kekê Hozan Reşo pir e. Wisa bawer dikim dizanim jî. Hozan Reşo jî gotiye em wî vîdyoya te jî roja pêşê me belav bikin. Lê kekê min hêja dengê te em kê me re gota te xilas kir herhalde sira te bû wisa nebû? Ez viyay bi tem dengê mamoste Hozan Reşo got rehma Xwedê miriye ve wê demê bavê min nexweş bû nava ciya da. Min ra got, got tu qet karî kilamê dawetayê kevin. Min got mamoste ez nikarim binivîsim. Got hela mêze bike. Sedemê destpêka min a helbesta jî yek Hozan Reşo bû ku min ra gotê kilamê dawetayê kevin binivîsî ku min nivîsî ez pirrî jî di wê de fêri bûm. Yanî yekî ku ana eger ku ez helbesta jî dinivîsim sedemê yekî ya du jî Hozan Reşo ye. Hozan Reşo ye, Hozan Reşo xwedî kesayet e. Ez jê re dibêjim ez vê tu diyarî ji wextê warê kilamê dawetê ji Serhedê re. Ez wê roj li Erzumê bûm. Maşallah Xwedê daye dengekî zelal. Baş Yani eva hene min dengê birayê Ferhat gudar kir, hene deng resen e, yani ne texlîd e. Orjmîna xwe ye, dengê xwe ye înşallah berdewam bike. Îca te got ew ez ê min biryara helbesta xwe neda. Min yek li ser jinekî nivîsiye, jineka belengaz nivîsiye, yek jî li ser her kes dîlbereka wê heye, yek jî min li ser dîlbera xwe nivîsiye. Tu kîjanî bixwazî ez ê wê ji te re bixwînim. Belê em ê sûka Qereyazî paşê te gudar bikin. Sûk mana wî çi ye? Belê damiyê da sûka Qereyazî gudar bikin. Lê îşa ronaya Qereyaziyê bona Qereyazî pêş be, bona gelê xwe pêş be alakariya wî dike yek jî nav me de ew jî Mustafa Gül e, hezkirinê me, dostê me ye. Weşan Xaş gotiye em spas dikim bona wî. Bona wî ku peyam giştine gişkar rêzdar spas dikim bona na. Gotiye ki Silav û rêzên mîkrob ji bo te û mêvanê te. Mîkrob ji yani wesa ew katiye wesa negotiye yani. Tiştê Silavê rêzê germ ji bo te û mêvanê te. Silavê rêzê germ. Fitiliye. Loma ku yanê derbas be milet yanlış fehm neke ez dibêjim. Mana wî diftile çevriyê da wisa nayê ew kirinê. Îca em silav rêzê hurmetê baş ji te re dibêjin. Hezkirina germ ji te re dibêjin Kekî Mustafa Gül jî. Ronaya Qereyazî yek ji tu yî. Lê Ronaya Qereyazî yek dîsa ye. Ew jî xortê cîvanê Hespreşa ye. Cemal Qereyazî ye. Navê Qereyazî ser me lê em alakariya gel gişkî dikin dengê stranbêj Hozana. Em wira da jî wî jî silav rêz gotiye belê em spas dikin wira manê wana hinekî diftil din. Wira da silav rêz gotiye spas dikim wana wî jî. Stranbêjê hêja ew jî serdikeve ew jî bona gelê xwe dixebite karê wî jî herî baş e. Em rêya wî jî bidine vekirinê, rêya wî jî vek be înşallah. Spas dikim bona kekê min Cemal Qereyazî. Lê te helbest bixwenda. Kekê Mistefa ez dikarim hez dikim ki kekê Mistefa were cem me wekî ez jî hesreta xeberdana wî me alakariya gelê Kurdwarayê ser Kurda ye. Wisa ne bona partiyê jî bona gel jî dixebite. Her hebî mamoste Metin gotiye ez wî min daxwaziya vê tewî lînka vê tewî dikare werê jî ne amade kerem ke yekê min ê Metin. Ez ê li ser dîlbera xwe bêjim. Dîlbera yekî her her kes hemû kesî heye dîlber ez Dîlberê. Ez bûm evîndarê sekn û bejn û bala te. Bûm maşiqê nav û dengê te. Dîlberê ez derketim hêla jorê min mêze kir li deştê. Ez ketim nava xewn û xeyala min geh li te mêze kir geh li nava dilê xwe. Tu bûyî pêtekî agir ketî nava dilê min. Min arê teva şeva xwe ronî kir dîlberê. Hemû cîhan gihîşte dîlbera xwe. Ez tenê mam li ser rêya bi xem. Dîl berê ku tu bêjî erê Qazî Muhammed Mehmûd Berzencî bişînim ji bo te xwezgînî. Êwez Xanê Celalî, Mele Mistefa, Xanê Lepzêrîn û serbazê wan bişînim pêşiya te. Seyîd Riza bîne belîfiya mizgîniya te. Dîcle û Firat zozanê feraşîn cihêzê te. Birca Ahmedê mer û misla te. Çiyayê Agirî bûkaniya te. Behra Wanê xêliya rûyê te be wê. Pira Malabadî kembera pişta te. Gola Brahîm hêsirê çavê te dîl berê. Li deşta Mûşê darxim şahiyê ji te re. Ji gul û beybûnê çar devera çêkim hêlkanekî. Hawirdorê bineqişînim laleyê serbijêr û kulîlkê qereyaziyê. Ahmedê Xanê Feqiyê Teyra şahid bin. Melayê Cizîrî bibire mehra me. Çar deverê welat xelat bela kim bang kim li xwendiya. Gazî dengbêjê gel ê nemir, dengbêjê qulinga Reso'ê mihacir kim bila bistirê çîvroka dîroka te. Dîlanekî lê darxim kom kim keç û xortê welat. Destmalê bidim destê Eyşe Şan û Îran Xanê bakin keskesora asîmana. Bila hozanê dengxweş Reşo û Kazo bineqişînin dîlana me. Bila melekê asîmana kumreşiyê bikin ji şahiya nava dil û minê te dîlberê. Were dîlbera min were bes e êdî firqetî ku tu werî ew ê ronahiya jiyana min ronî be dîlberê. Belê spas dikim wekî muzîka te bi gotina te bi îlhama te baş e pir xweş e hurmet dikim bona te. Merci min. Saat xweş be Metin abi. Ku esnafê Qereyazê Cemîl belkî û nas bikin biharatçi ye. Ez çûm Qereyazê du sal berê Cemîl zavê min e. Got hela were were rûniştiye Qereyaziyê da dikanek vekiriye. Ez rûniştim got tu çû ku min got ez çime Manîsayê. Min got nizam kî çiye ku got wekî ew Qereyazê lê ne. Min got çima got wekî birçî be têr be ku kî Qereyazê re xizmet kiriye nav Qereyazê de bisekine wekî ew Qereyazê lê ye. Wekî rast e, kî qereya zê re xizmet bike, bi zimanê xwe re xizmet bike û ekî ew kurdwar e, ez jî wisa dibêjim. Em spas dikim bona wî peyamê me ba bi gotinê te ba xaşik ba. Kî min hêja kerem ke kî Ferat. Lola god go ez xeydî te ra da xeber nade hay lo dilo hay li min Hayra mal xirab û guwerê li kêleka mirnê wezê simêla reça Lê palik badê hay lo dilo hay li min Hayran wele 1100 hev xirabiyê dihebin ez ê bi qencê mala bavê xwe jî nadêm hay lo dilo hay li min. Ez ê piştê çavê reş û biriyê bilek bê meqsed û lê bê mirazê ay lo dilo ay li min ê wax were ay lo dilo ay lo dilo ay lo dilo ê ay lo dilo ay lo dilo ay li min ê wax Lolo kuro mal xirab min guwerî mala bavê min adeka lê misafira ay lo dilo ay li min ê wax Hayra wele kesek li malê tune. Birayê min ê tucar hilda girtin çîne. Lê nav kavirayê ay lo dilo ay li min ê. Gelo hevala gewînê suala nav kê min dikin. Min ê girtiye yekê lê di çaxê xwe re ay lo dilo ay li min ê wax. Were ay lo dilo ay lo dilo ay lo dilo bê ay lo dilo ay lo dilo ay li min ê wax. Lolo kuro mal xirab min guwerî mala bavê min qe lê ta çû jinê ay lo dilo ay li min ê Weyla mal xirab min gosa bike Bira gundî malî derî zînana me lê şik nebine ay lo dilo ay li min ê Lolo kuro mal xirab min guwerî îslamij dê û bavê min bixwaze Eger dane ji xwe dane gava ku nedane wezê te rabikim kar û barê lê revandinê ay lo dilo ay li min ê wax were hay lo dilo hay lo dilo hay lo dilo bê hay lo dilo hay lo dilo hay li min ê ay ay Canê can, canê can. Dengê dilê te sax. Herê haylo dilo haylo dilo. Belê spas dikin em çend peyama bixwînin. Wekî gotiye qereya zê şîrîn e. Qereya zêrîn şîrîn bir ye bir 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 yer çok ekmeni yedim kavuncu Sinan. Spas dikin te re xaş helal be. Em bona peyamê te jî spas dikin. Rêya te vekirî be. Hurmet silav rêzê me bona te kekê me. Dengbêj Carîp gotiye gotiye Cengbêj Canîp Danîp Cemîrcî li wekî dengbêj din e tornê dengbêjê hêja ye dengbêj İbrahîmê Osê ye Xwedê hezar carî rehma xwe kalkê wî bike û bavê wî jî bike apê Memê ke ew jî ew jî Canbegê Swêda ye silav rêzê xwe hurmetê xwe bona wî jî dişînin. Metin abê ye İsmet abê sandım dibêje. Bawer dikim birayê wî ye, abiyê wî ye ebede. Mezin e. Belê eynî evdin e, nêzîkê evdin e bi sîmayê da. Mamoste İsmet Belê weşan wisa nivîsiye loma. Tabii şagirtê Mihemed Canşa jêrê ye kekê min hêja gotiye kî Can can bira saet xweş. Saeta te ji xweş be kîrbê min ê hêja dengbêjê qîmetdar kekê Mehmet Saîd Güllü. Ve çerçî peyamê xweşandine neşandine em spas dikin rêzdar in bona wina. Em dixwazin te re bêjin sûka qereya zê bêjî. Ya dawiyê da ya te yeka baş dîsa bêjî. Yani Ada nêzîke da xweşe dûr dikevî. Sanê? Ez evîna ez ez ê xêncî ez ê du heva bêjim, evîna welatê Serhedê bêjim ya dawî jî sûka Qereyazê bêjim û em ê xatirê xwe bixwazin paş. Dibe ser serê min ser çavê min. Ez viyayî bêjim, yê ku me gudar dikin, silav û hurmet ji wan re, bira nebêjin wele poz bilindayiyê dike, bira me şaş fehm nekin, meriv ku rû bi rû hevdin nas neke, dibe gotinê meriva carê xelet werinê, li hineka tengasî werinê. Hêviya min ew e dengbêjê Kurda bira binivîsin. Bira binivîsin. Çi hatiye bîra wan e? Mesela bira binivîse. Ku binivîse ku neqede. Ku neqede. Erê em anha kilamê me yê ku di ewê de hene, di holê de hene. Mustefa Xelê Heyran, Dengbêjê Qulinga Evdalê Zeynê, Apê Reso, Şakir, Hêla Mûşê, Huseyno wekî yek du dê dinê. Kilamê me yê Serhedê. Hêvî me, dengbêjê me, ciwanê me bira binivîsin. Bira pênûsa xwe bidine destê xwe. Çi bira şaş rast çi ferq nake. Ku binivîsin ew ê pêşeroja me daha pir xweş bibe. Ew ê hunera me daha pir pêş bikeve. Yek jî bira xelet nexwînin, hêvî me ji wan, hêvî me ji wan. Bira kilamê rastî bibîne, rastî bixwîne. Ez ê Evîna Welatê Serhedê bixwînim, paşê jî înşallah ya dawî de em ê Sûka Qereyazê bixwînin. E, dibe? Belê, rast e. Evîna Welatê Serhedê. Em jî welê em jî evînê Welatê Serhedê ne. Wisa bawer dikin kerem ke. Ez evîna welatê Serhedê me. Gul û sosinê sir û seqemê me. Li qeremîn bahoza Kurdo me. Bajarê bêxwedî Qereyazî me. Li deştê ava çem û kaniya me, warê huner û hunermenda me. Muhaciriyê hest û awazên reso me, li zozanê Serhedê dengbêjê kewa me. Evîna dilê keç û xorta a veşartî me. Hewar û hêsirê çavê dayîka me. Ez kesera huner û hunermenda me. Deşta Milazgirê ronahiya Sevrîko me. Serhedê kulîlka nav berf û li qefayê me. Xerîbiyê hesreta xewn û pîr û kala me. Nav war û gelê xwe de muhacirê rehwanê me. Ez evîna tenêbûna warê Serhedê me. Tu li xwe dereng mayî. Jiyan li sûkê xefletê da xilas kir. Emir ji bo xebata cîhanê derbas kir. Dawiyê vegeriya li mizgeftê tewbe kir. Tu li xwe dereng mayî. Xortanî qediya, pişt li te xwar bûye. Roj derbas bû, ronahiya çava kêm bûye. Tayê reş nema li cênîga. Por spî kiriye, dest diheje, dilê min tewbe kiriye. Tu li xwe dereng mayî. Spas. Spas dikin hurmetkarim bona te bi gotinê te helbestê te ra. Wekî em di peyama bixwînim ra dilê wina jî baş be. Tabii ki dengbêjê Beyro şagirtê Hemedê Beyro Kikê Cavîd Durmaz hatiye. Dengbêj Cavîd Durmaz. Selam aleykum ji we hemûya ra. Em aleyna aleykum selam. Helbestvanê hêjayê Qereyaziyê Söylemezê kekê min ê Mahmût Înce berê Metîn tevê berê dengbêj selam ji we hemûya guhdarvana re gotiye. Em jî silav rêzê xwe jê re çinin. Can can saet xweş be dengbêj Cavît Durmaz. Metîn abê ji hayê dengbêjê Mihemed Canşa unutma selam. Gotiye bona Mihemedê Canşa bawer dikim te helbest çê kiriye bona wî bêje. Wisa bawer dikim. Navê navê Qereyaziyê de li Xaylazê dengbêj Mihemedê Canşa Şam e min wir derbas kir ew gotin min bîra nekirî apê Mihemed me ça bîra dike. Belê te navê dengbêja gişka pêda kiriye kewê rat gotiye Erkan Metin adını selam söyle yani kekê Metin. Aleyna aleyk selam em silav rêzê xwe hurmetê xwe we gişkan dişinin. Heçî peyam şandine me re heçî me gudar dikin. Hez nakin peyama jî binivîsin em wana re jî silav rêzê xwe dişinin. Hez nakin me mêze nakin em wana jî silav rêzê xwe didane dişinin jî. Hezkirina me bona gel gişka heye. Yê me hez bike jî em jê hez dikin, yê me hez neke jî em jê hez dikin bona kurdwariyê. Em spas dikin vê şeva qîmeteka ku mezin ser navê Qereyaziyê kekê Metîn e, kekê min ê Ferat e, starê Qereyaziyê. Em spas dikin lê kekê min ê hêja kete jêrê wekî em xengîn bûn bona kekê Cesîm Şakî ew jî nikare derê jorê singa çava ewka çava jê re heye. Em silav rêzê xwe jê re dişinin hêvîdarim bona wî. Demeka baş dîsa ez dê bînim her dem em Cem kekê min ê Cesîm im. Hurmet dikim bona wî. Em bêjin kekê Ferat. Wekî gel dixwaze ez jî dixwazim. Qereyaziyê navdarê mezin dengbêjê hêja ne. Hemedê Canşa ye. Hemedê Beyro ye. Bira li dinyayê min heviya kar bû tu neviya li min. Lime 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 naxu felek Keçikê belkî mala bavê te biçewite Agir ji mala bavê te rabe Rabe ji do esir da tewaqa bi çavên xayên li min mêze dikir heyra wele min zanibû tiştik dilê te da heye Min ê senê xwe ser çoka te danî Mali xirabê derd û kula ez kal kirim Tu qeş Xwedê natirsî te takî spî di rûyê min da dîtiye tu ji min ra divêjî heyran wele tu kalî Wele wez nekale Bile wez nekale Ez koçerim xiramalem Xancîninim bê pergalim ez rêwî me bê hevalim Kajê derd û kulê dilê re dira wez dinalim dila dila Dilo dila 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 Ez dimirim lê lê anê Wele dawiya me mirin ez tirsim ez bimirim kuma camê be ji reş û belek bi min re here gon û qebristanê Bira Bira ez îro bala xwe didime Rabe min got qirika kewa min a goze zirav û dirêje fenanê qirika qaz û betê. Tu gaj demê min qîza mali xirab difire fena hubra li ser kaxitê. Cêvarê hetanî sibê meriv nava taxima sing û berê wî da ji xwe ra bixûne xal û xetê. Hele rabe mali xirab û te ez dîtim tê çû welatê xerîb katil ba min nîdî. Hayra wele sebr û temate dilê me bi kêtê li min. Ax li me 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 li min ax û pelek. Ez dimirim lê lê anê. Wele dawiya me mirin e tirsim ez bimirim kula çavê reş û belek bi min re here gor û qebristanê. Ay, ay. Canê can mala tava mala tava. Saat xweş be. Wî ji herê bin xwedê ji we Te kê gudar kiriye qurban eva got. Kilama Ozan Aydin min ji wî gudar kiriye. He baş e. Weke em bêjin tu dibêje hinek kilamê te derin yanê tu rêya hinek dengbêjê ku tam bo kilamê ku bêjî ew nine. Tu kilamê gişka dibêjî wisan ne? Yê perê wan dibêjin belê. Belê. Dibêjin wina Kurdî dibêjin çi kekê min dibê anonîm ya Tirkî dibê anonîmî Kurdî Kurdî dibêjin. Gelerî. Gelerî Kurdî dibêjin gelerî dibêje rast e. Kekê min ê hêja. Çêkirinê te xwe hene? Yek heye. Yek heye min ser gundê xwe derxistiye, ser Qereyazê derxistiye. Ema me hê tam neaniye ziman. Tu çiqa dibêjî tu karî bêjî. Em wî jî gudar bikin. Ez na na niha nikarim bêjim. Çünkü tam hê min neaniye ew ê ku meriv bêje ya xelat dibe nabe. Belê ku dengbêjekî ku min ra go go wekî min kilamek çêkiriye go min sê mehata çêkiriye. Min got rast e. Zor çêdibe wekî merê nikare bile cehev de dengê xortek cîvan e belkî û nas bikin jî çêkiriye jî ew jî û nas dikin lay Zekî Gezer e navdarê mezin ça dengbêjî kilam çê dike bi ew jî lay wî jî çêkiriye. Rêya wan vekiribe ez spas dikim kekê Bekire Bekir Gezerê. Lê apê Zekî jî kilamek çêkiriye ser Qereya Ziyê ser Erzirmê dîsa çêkiriye me dîsa bela kir dîsa heye roja pêşê me mona jî bînin jî. Lê gotiye çi apo em ê wina gişka bînin rastî germ e hewa loma min ez mam yek yek jî milet xebata xebatê de alê serhedê de îca hinek jî aciz dibe min are dayê are dayê min got bira hevekî ew be hefta din îsa pêşa me heye her heftê heta ku îmkanê me hebin hene payîzê daha zêde be hefta pêşiya min a ku çû nêvanê me qedrê mezin hebûn ey dîsa hebin Hozan Kazo hebe Sebrî Agirî hebe tabii maruf hebin heftê pêşî me werin hema wê heftê navêjim Ferhat gotiye Ferhat apê Mahmud min bixanda em ê kişka bînin min sosek ku daye ku heta ser deng qereya zê ez hebim deng qereya zê nayê girtinê ez ê alakariya gel bikim bixebtim jî tiştê menfaeta wî jî nagije min menfaeta min digije gel vî jî Yusuf zanbin navê min na menfaeta min digije gel bona menfaetê kes tiştek naje vî jî wisa fehm ke ez hez nakim yani da bêjim mecbûr bêjim hinek hene min ra dibêjim bona menfaetê dixebite qurişe pere cêwa min tere kesî nagije min jî wî Yusuf zanbin bir her re jî canê Kurdan re wer re jî bila sax be rêya we re jî bi kurdwariyê re jî bi gelê me re jî îja gotiyekî apê min ê hêja gotiye gelî bira kî çend û ziman û dayika xwe ra xizmetê dike ez ji we re minnetdar im silav rêz. Em jî minnetdar in bona te helbestvanê hêja em jî silav rêz. Kek Metin Kerem ke tişek jê re dibêjin ez dikevime arê kekê Ferhat. Na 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 silav û rêz apê Hecî re apê Hecî warê pênûsa xwe de pênûseka wî ya zexme ye ez bi rû bi rû nas jî dikim. Hewceya me yê mîna apê Hecî Mehmûd Avê hene. Yani hewceya me yê mîna wî hene. Kê xebat bike, kê xebat bike ew taca serê me ye. Xebata rastî xwedî kesayet bi ew. Hêsan nîne te tezegoya kilam laya pêzekî gotiye sê meha birayê biraz got Helbestek car he salekî de çêdibe, helbestek car he şeş meha de çêdibe. Peyva helbesteka Mûroyê qedand du sal berê. Ez kulîka zozana me du sal berê min gotibû teze do na pêr min qeda. Wisa hêsan çê nabe, heta di nava dilên meriv de nayê meyandin, heta di mêjiyê meriva de rûnenê. Xema nav dilê meriva ew nebe çê nabe. Wisa hêsan ya dibê filan kes ber xwe dinivîse, nayê nivîsandin helbest. Tu nikarî dengbêjî wisa derxî. Tu nikarî derxî. Yanê ez ê de binivîsim, nayê nivîsandin, ez ê ber xwe binivîsim. Wisa pir hêsan nîne yani. Wek ku wisa ba temamî Kurd ê bibana Evdalê Zeynê. Temamî Kurd biba Reso. Yani Reso ku kilama ez gulim gula li qefayê gotiye mêjûyê mîhna nayîne. Yani mervekî ku nivîsandina wî tune be û xulîyaza wî tune be wê wan peyva ça mêjûyê xwe da çêkir gelo. Yani evîna xwe ça bi kulîpekî aniye ziman. Kê xebat bike em hurmeta xwe nîşanî wî didin. Silav û rêzê me ji giştika re heye. Spas dikim ji bo wan temaşekirina wan e. Peki Ferhat tiştek bêjî? Em ê ez bêjim û hêrs nakevin herhalde. Yani tê bê te boy me biryar didî yê min warê ew ê da min da hevekî ez boy xatirê birayê Erkan derketim îro ser vê weşanê. Ez merivekî warê nexweşiyê de tengasiyê min pir in. Yani belkî dengê min de we kifşe kiriye ew kiriye yê min him birûşîta min e mastima min heye ku ez pir diqet dipeyivim demek şûna dengê min tê birînê êdî. Dengê min tê birînê jî. İnşallah ez ê wera sûka Qereyazî jî bixwînim. Ez ê bêjim min a qasa hûn hêrs nakevin herhalde. Na, em ê sûka Qereyazî dawa serî ba te. Bajarê Ferhat ji ji bajarê Erzurumê navçeya Qereyaziyê ji gundê Çixirxanê ye. Belê, ji me ye, ji Qereyazî ye. Hurmet dike ew zengbêjekî baş e. Ev jî wî xalê min rojê cumartesî bazarê amede nabe. Yani şemê şemê yekşemê ba amede nabe. Ez ê rokî amede bikin em ê bînim viran jî. Ja tabi eqrabê min e hezkirinê me kekê Cavit Durmaz. Lê ja ser YouTubeê jî me re dinivîsin. Kekê Ardil Güneş xelkê Amedê ye. Em spas dikin bona wî. Ardil xortekî ciwan e ew jî hez dike pêşkeve. Merheba Xalê Erkan. Kurdiya wî baş nine. Halê Erkan dinivîse. Kubayê binivîse şey X ba. Belê Halê Erkan benê de alîkariya roja pêşê me em ê te re jî ber hildin lê em îro nikan te hildin ser YouTubeê ez gereka te re evkê bavêjim. Nikê ba Erê keremkê. Ez ez îzna xwe bixwazim telefonekî min re hat wî cihê ku ez ketibûmê ya. Belê sebir ke ew tu wira bêje kilama xwe bêje kilama xwe bêje îro wira te bernadim cik dana çi tu wira xilas bike baş e. Vira bêje. Yekî bêje. Kontrê xwe insan dixwazin. Belê. Belê klamê xwe bêje em ê dawiyê de ew kê bidine gotinê kekê min sûka qereya bidine gotinê kerem kê. Bêje klama xwe bêje. Neçe klam heta programê neçe. Klama Metin abi got dengbêj mamoste apê Reso Rehmetî ya gula ber xefayê. Ez wî bêjim ji we re yan kilama Apê Huseyno. Wî bêje. Lêlê gulê rebenê ez ê li dinyayê gulim gula di zinêr da hey wayê. Payîzê xelkê gulê xwe şitband guna min evdanê xwedê ma el qeyayê min li çiyayê mezin. Rebî ez qurbana te mestiyê û ser sosinê da mêl û xanê de. Min sor xariye wezê tirka çilek swarê xwe nakim. Heyanî min destê min negri min danê li qebra germ û sar da. Heyra wenê ser rihê min melekê mewtê qasidê şahê merda. Felek belkî mala te xirabe emrê min 13 14 li dinyayê te gelek cara dilê min şakir. Sonya emrê min de vaçê çû me tel canê min peyda kir ji par û pêrar da hey. Bê heywa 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 gidî Lele gule rebene ezel dünyayı gülüm güle katem u teze Payze xelke gule xwe çirpandı gula min evdanê xwedê ma el qeyayê bilin li çiyayê mezin Rebî ez qurbana te me ma el bersin û seqem û sermayê ma ye rût û tazî Felek belkî mala te xirab e emrê min 13 û 14 û li dinyayê te gelek cara dilê min şakir. Sonya emrê min da vaçê şûene me tel canê min peyda kir. Ez ê mame li pey heval û hogira waqa bi feqîr û wist û xar û bi belengazî hey wayê. Bê hey wayê hey wayê. Hey wayê hey wayê gidî. Kızı eşte radvezme hey vay hey vay hey vay. Hayra wala emre kuçi ez çakum gerina Ez tırsım akıbet amını devam ve ya memuzine Hasan u Belkizay usimu Züleyha'yı Rabbi ez guneme Ez guneme Ez ê dikabir û dêrisê gundalan ez qûn û evdê te me. Belê bira diyarê ve ji bo we û hemû temaşemanê ku me sêr dikin me ra peyam dişînin. Spas dikim bo dengê te ye zîz. Hurmet dikim Xwedê ji te razî be. Spas dikim te îro kekê Metîn ka nekênaş ew çi gote kir. Mezina ka em em kurmanc em kurd di rêya mezina din mezin yek ji me rokî mestir be hurmeta me jê re heye ya mamoste Metîn abê jî gelekî me mestir e ez bawer im saygiya me jê re heye mezina ku çi got em istiyê me berjêr em mecbûr in. Silav û rêz. Pir kêfxweş bû bi naskirina te. Sedema birayê Erkan da ku ez we dem wê rû min cîkî temaşe kir ez pir hê şikestî bûm ku xeletî dixwîne ez pir kêfxweş bûm. Warê dengê Apê Resol ez hevek kilam wî ez hevek hassas im. Yan ez pir kêfxweş bûm te meqamê wî û dengê wî û ew tewrayî ku te anî ziman ez pir hêzê min bilind bû yan ez dikarim biyayê bêjim. Mala te ava be, Xwedê ji te razî be mamoste, Xwedê ji te razî be hûn ji here bin. Ez xatirê xwe bixwazim çimkî Tu nexaze, nexaze min te xapan kirin wekî tu ser wê weşanê. Yusa bizan be tiştek wisa weşanê wira nareve. Heta saet yekî jî heye. Tiştê wisa ev dilê xwe derbas nebe. Kekê me hêja merê. Mamoste Baran Penaber Berê heval xwe terk nake. Berê heval xwe terk nake. Em ma vê helbesta xwe bixwin em ê xatir bixwazin inşallah. Wisa ne? Berê em ê tev bigirin bona wî dibêjim. Erê. Ez cara serî ji te bipirsim dibêjim sûka Qereyazê sûk çi manê daye? Sûk bi devokê zana ferqîtî gotineka pir xweş dibêje. Divê kî divê Kurd bira bi devokê xwe zaravayê xwe henekê hevdin nekin. Sûk em divê bi devê tîkîtî me re dibên çarşî. Çarşî, çarşî em dîsa eva ku ez bîna min teng dibe wê cama dikana xwe de mêze dikim sûka Qereyazî hela van roja pir vala bûye. Ew jî xemgîn e mîna min sûka Qereyazî ew jî xemgîn e. Erd zindî ye, erd ne zuha ye, mîna însana ye. Însan ça giyana wî heye, xemgîn dibe, kêfxweş dibe. Erd jî ku însan li ser tev xweş tev bike, erd jî kêfxweş dibe. Min eva jî li ser çarşiya Qereyaziyê nivîsiye. Em viyay bixwînin înşallah birayê Ferhat pir nesiknandinê. Sûka Qereyazî bi xem û keser e. Kê barê xwe hildide jê dibe dere. Roj bi roj tenê dimîne lê nema sitar e. Nav dîrokê de wenda ye gazî û hewar e. Kes bonê xebat nake navê wê jê re bar e. Navê xemgîn bi xof e, kîvroka wê kevnar e. Gel jê direve, ji destê bêwefayiyê birîndar e. Bû qeder jê re seqem, demsalê wê hemû sar e. Sûka Qereyazê rê lê çar e, bi şîn û xembar e. Rêya rojhilatê herêma Gelî ye, bi çiya û dar e. Rojava deşt û newal e, xerîba ray hêvî û hewar e. Başûr Goksî ye, goma kumir û qulingo dijwar e. Rêya bakur xaylaz e, hertim lê serma dibare. We pişta xwe dayê wî sûk bi keder e. Werin dest bidin hev, li sûka xwe bikin sitar e. Xilas kin ji vê xopan û feqiriyê li we hewar e. Ey zanyar û dewlemend û siyasetmedarê Qereyaziyê, li va peyva bikin guhdar e. Sûka Qereyaziyê li we hewar e, hewar. Spas kekê dera. Belê spas dikin em jî spas dikin bona te sûka Qereyaziyê ya me e ya me gelê Qereyaziyê ya me Kurda ye. Ê belê helbestvanê hêja. Ez bira bi sedema xwe bêjim ez hema kêm bêjim heqê xwe helal ke vegerin bajarê me Qereyazî ye. Hûn Stenbolê bên jî hûn li Ewropayê bin jî hûn ê temam vegerin werin Qereyazî. Yan bi saxî yan bi mirî. û hîna li jiyanê ne bira werin li Qereyazê xweyî derkevin ji vê xopaniyê û feqîriyê Qereyazê xilas kin. Spas. Belê daxwaziya me jî ew e. Spas dikim. Îşa gotineka te daxwazîka te heye bona Qereyazê bona gelê me bona milete temaşeke bêje em bigrênê kekê me jî Ferhat Çemê. Hewceya Qereyazî herî mezin Qereyazî cê dengbêja ye, maleka dengbêja tune. Hebe înşallah. Belê. Qereyaziyê de kêmasiya herî mezin yek werê cîkî veke zarokê me îdî kurdî nizane bipeyivin. Dayikê kurda zarokê me hînî tirkîtî kirine. Werin cîkê veke bira zarokê me zimanê xwe va bixwînin, zimanê xwe va biaxifin, zimanê xwe va xewna bibînin. Înşallah daxwaziya min ew e ji we. Spas. Spas bona guhdarvanê ezîz jî. Kerem keke ki Ferhat? Mamoste Metin abi tu nav xere belkî ez werim ez werim te bar ke ez werim te ziyaret bikim. Da me barê ciyê karê min hinda mizgefta mezin e. Ku te bipirsî înşallah ê rê nîşanî te cî nîşanî te bidin. İnşallah belkî ez camiya mezin me da belkî werim ora nesîp e ku hatim ez werim te bibînim inşallah. İnşallah ez ê nimara we binevdi. Ez ê bavêjim te re ewa ne ew ke pirsînge. Gotineka te daxwazîka te bona gel he bona ku gotin millet peyama şan te re gel em em sade em li çand û hunera xwe derkevin zimanê dayika xwe ji bîr nekin. Yani hêviya me ew e sadece herçî gul jêrê ji me re nivîsînin peyam mala wan ava be ê bi xatirê we ji vir û heran qereya zî selamê xurtê germ dişînim ji gelê xwe re bi xatirê we şev baş. Belê spas dikim, hurmet dikim bona te jî, bona kekê Ferat jî, bona kekê min helbestvanê hêja jî, Starê Qereyaziyê jî. Starê Qereyaziyê Ferat Düzene, helbestvanê hêjayê Qereyaziyê, navê Qereyaziyê, ew jî kekê min Metin Kurt e. Îja ez ser dengê Qereyaziyê TV de alakariya we dengbêj stranbêja hozana dikim. Rêzdarim bona wê ew ê ku me gudar dikin, peyamê xweşik me dişinin, me serbilind dikin, xwe serbilind dikin bi kurdwariyê de, gelê Qereyaziyê, gelê dengbêja hozana serbilind dikin. Bi kêfxweşiya me dibe em jî we re mezin bin, hûn jî ser. Me mezintir dibin. Hurmetkarim bona we. Wî ala ez gelek gelek spas dikim, rêzdarim bona we. Lê min tiştek bigota vê arê de min xabîra kir ku mala dengbêja Qereyaziyê tune. Wekî ez bêjim bira ger jî bibîze dibe roja pêşê me de mala Qereyaziyê çêbe. Çito çêbe? Wî wekî kekê Fuat şeredariyê Qereyaziyê, başkanê Qereyaziyê yanî bona mala dengbêj Şakiro dixwazekê têxe mala dengbêja dengbêj Şakiro kewê Ribat îja tabî ew ku ew ku destê wan daye hez nakin bidin şûna mala apê Şakiro kekê min Fuat hez dike kî hez dike kî wira têxe ew kê mala dengbêja şûna wî jî apê Şakiro ku jiyana xwe çêke qereya zêda çiye ber rehma Xwedê ew jî hez dike kî wira çêbe mucadela wî kekê Mistefa Gulba jî ew e weke ez hajî hem ez her alî da qereya zêde em navê qereya zêde bije ez hajî problemê qereya zêde jî heme alî dengbêje çeme jî xizmet dikim jî ber wan jamî bona partiyê jî bona her alî jî xanat me para ez hez dikim kî bi qereya zê navê dengbêja mezin biye mala dengbêja jî çêbe wekî em jî sona me jî qereya zê tiştê baş qereya zê de çê dibe çêbe jî daxwaziya me we kekê ew kê hanî ziman kekê Metin Kurt İş adamiyê Qereyazî, mutahîtê Qereyazî, dernek başkaniyê Qereyazî, wekî destê xwe bavêjin Qereyazî, em jî we re serbilind dibin. Hûn zaten serbilind bûne. Aliyê madiyatê de feqîrê Qereyazî jî serbilind bin. Em hurmetkar in bona we, şeva we bîne bi xêr xweşî, emanetê Xwedê bin. Belê hurmet dikim ez ê begrê me hemîşe em giştik hev re hev re ew dikin tebirke heçê dengbêjê hêja gudarvanê ezîz me gudar kirin em spas dikin rêzdarin bona wan stranbêja hozana dengbêja alakara gudarvana temaşevanê hêja ra jî bejna xa berwet tewînim şev baş bînim bi xêr xweşî emanetê Xwedê bin Hêviya me bin roje hefta dinê roja şemê dîsa em ser dengê qereya zînê dengbêjê hêjayane şev baş bînim xêr xweşî.